Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, niha em û we mê bibin mêhvanê gundê Xeybî. Gundê Xeybî girêdayî bajarê Qamişlo ya. De ka werin em bi hevdû re derbasî gund bibin. Rewşa dayîkê xwe ji nêz ve bişopênin. Ka dayîkê me çi kar di vî gundî de kirine. Em ê tecrûbê xwe ji wan bigirin û em ê radestî we bikin. Niha jî bi me re derbasî gund bibin. Merheba. Çawayî? Çavat sax bî. Hûn rehet bîn. Sax bî. Hûn xêr hatin. Xwedê xêrê bidê te, rehmet dê û bavê te. Yadê tu çawa yî? Walla merhetiya we dibî. Xwedê ji te razî Hûn ser çava hatî. Ser çav nêş. Hûn xêr hatin. Xwedê xêrê bidê te. Em karin navê te jî nas bikin. Fehîme. Wey ser çavê min Yadê Fehîme. Ser û çav neyşin. Yadê Fehîme em ji kêfxweş bûn. Em bûne mêvanê mala we. Em ekîpa xwe temaşevan jî. Em jî dixwazin Meyzênin ya dê Fehîma çi kar kiriye di jiyana xwe de. Tiştê werê bîra te ya dê dê ji temaşevana re bidê xuyakirin wê baş bê. Wê hûn ser çava hatîn. Walla me kar gelek kiriye. Me pez dohtiye, me dewar dohtine. Me nan çêkiriye. Me tenûr çêkirine, me li hêv dirûtine. Me karê me alî kiriye. Xwedê heta bi çemento û xaniya jî min lê kiriye. Te bi tena xwe. Walla ez bûm zarokên bûm îslamîn bûm em teze. Te xanî jî lê dikeve. Heme tişt me kiriye. Ti şixul nemaye me nekiriye. Û zarokê me jî her sal hûn sax bin em dergûş bûn û em li halkî bûn û Xwedê mezin kirin me mezin kirîn û heme xortên û mêrên û êl derve û êl veda elhemdulillah em bûa serbilindin. û hûn sax bin Rebî. Xwedê me penîr çêdikir, me dew keyandiya, me me xel me aliştina. Anî malê mal giran bû û gundê me bû, zarokê me bû, kufletê me bû, dişê me hemil gund bûn, tiyê me li gund bûn, cîranê me bûn. Heta saet yek duê şevê me hevdu re seherîn, kêf û eşq bûn û dilê me jev nemaya. Û Hûn sax. Saxtir be. Ya dê wexta te ev kar dikir zarokê te kî alîkariya te dikir heta te zarok jî hino hino zarok jî çêdibûn Xwedê emrêya dirêj kê te da xuya kirin jî Hûn sax bin, hûn sax bin. te got min xanî jî lê kiriye. Em heme tişt kiriye. Ew wexta te xanî lê dikir ji me re hinekî behs ke ya dê. Me kanî behsa çilo kin yanî. Te çawa lê dikir? Ê wele mal bû giran bû. Bi Xwedê me kesî alîkariya me nekiriye. Kelpîç bûn. Kelpîç dibirîn yanî. Kelpîç me dibirîn. Bi Xwedê efxanî se'ê erê hosta û hebûn. Rojê min sê tenûr nan ji war çê dikirin. Hebû hostayê me ji tenûrî jî bûn belkî wan nan jî dikin. Û tiştik nema me ji war nedikir. Şeş heft heyva Yanî heta ev qaxanî ji wê hewşa me dîtirê me guhastine vê dî. Heme ez tenê bûm, hingî zarok biçûk bûn. Û av jî ya kêşê bû. Û av jî, welleh dînemo ez bî hingî hebûn, dînemo hatibûn. Wextê me ev xanî vir çêkirin hatibûn. Û elhemdulillah mal giran bû, welleh kesî alîkariya me nedikir. Xwedê tim em bi dergûş bûn û barê me wilo giran bû jî ê me şixulê me ala xwe dikir. Em jê hatîm elhemdulillah. Yanî wexta ew kelpîş te dibirîn yan jî êvara ew herî dikir, çê dikir yan jî. Çê nedikir lê anî wextê dikirin em di ber wan re bûn. Heme tiştî anî. Erê wallah. Piştî te mala xwe guhest û tu hatî te bi destê xwe kelpîş jî birîn, te herî jî û te alîkarî jî te ya bo re kir. Piştî we mala xwe guhest yanî We çi kar û bar car dî jê re kir piştî kelpîça wan hakê? Kê û nekê bi Xwedê bi xanî hemê me rêze kelpîç daniye pêşî di hindir rû de û yê tirê jî çemento hostane ne te dî me lê kiriye lefandîne. Ê me al bê şixul na bê kebanî çê nedibû kes nebû hingî wextê em bûn zarok biçûk bûn keçik. Herî welleh şixulê me yanî giran bû mala me giran bû. Xwedê me. Mast bire ser cehdê me dewar. Yanî çend çêlek te xwedî dikirin? Ji xwe. Xwedê. Me bihîst goya dê çêlek jî di wê demê de xwedî dikirin. Xwedê garanek me xwedî dikir. Erê wele çar pêncek me duh tên me dimeyan me dibire ser cehdê. Me berf û qeşa berê te dîtibû xwas. Erê wele me te'b gelek xwariya. Elhemdulillah em ne poşmanên. Zarokê me jî qencîn û zilamê me jî qenc bû. Û mala me bû me ji kêfa xwe dikir. Me digot xwezî nebe êvar. Şixul xilas nedibû. Ya dî te ew çêlek te got qeşayê de me ew mas jî me dibir ji bo em bibine bifiroşin û me em jî li ber xwe bigerîn. Yanî çawa ew mas we dimeyan sibeha û lo di wê qeşayê de we çawa dibire. Mî doşîn û mî germ kîn û mî meyênîn û sibeha em dirame ser serê xwe dikir dibire ser cehdê trimbêl dihatin mator dihatin ê got birin difirotin. Dibirin. Erê wala. Hingî ew heq çiqas bû? Niha satla mas ço 2000 e. Belkî şixulê çar pênc hezar e. Çar pênc hezar bûn, çar pênc wereqe bûn. Nizan bê ka bi çi da çi difirotin. Na na hezar nebûn hingî. Erê şixulê çar pênc wereqa bûn. Erê erê wala. Ji xwe digotin dema berê jî kesî yanî sê çar çêlek herwen wê ew mas ê firotin yanî. Di hundirwê gund de ji xwe digotin cîran ê go Sewalî nebane yan ê çêlekî nebane jî yê gol cem wa hebane jî yê gol cem wa neba jî dikarîbûn mas bikeyên bikine dew jî. Yanî hingî cîrana rehm li wa dikir. A. Roja me ya îro de ew tişt hê li vî gundî weke gundê xeybê. Hê jî heye ew şîva. Wala rehm heye. Erê wala heme tiştî yanî kîl kêf xwedê xerîb li gund nînin heme kur'a min. Yanî ê çiqa dûr bê xal û xwar tî niha. Erê wala. Yanî çilo hûn dileheqîn yanî te got êvara vê ce we çi kar dikir? Ev hemî karê biro bû te anî ser ziman. Êvara we çi kar dikir? Êvara emî serê zarokê xwe çûn. Yanî li ber sobe bûn. Me weke niha himam û ava sar û germ ew nebûn. Me digot Xwedê we hema xanî germ e û sobe dara ye û serê zarokê xwe mî çûn û mî waxine nav cihad me digot law daqa ne wilo germ e û hûn dernekevine derve û nexweş nekevin. Yanî tiştê ku ji yekî dihat yekî dikir yekî şîrê xwe germ kê yekî meyênê yekî ev bû şixulê êvara me yek nema dileheqî erê bi Xwedê. Gotin ya dê neqiş jî çêdikirin. Neqiş me çêkirina wela, me tentene çêkirina, me balgihê sax çêkirina. Ev jî êvara gerek e yanî. Me perde li ber lampê. Erê li ber lampê. Li ber lampê neqiş çêdikirin. Bi Xwedê me heme tişt yanî tiştê ku bi şev jî kê bana yanî me li ber lampa çîk dikir. Erê wela perdê sax ê li vîna rûyê balgiha heme ev şev bi neqiş me çêdikirin. Me tentene rûyê balgihê sax bûn me çêdikirin. Ew jî me dikir wala. Erê Xwedî. Hedî çilo ûn vala dibûn ûn û dayikê di gund de tedî digotin wextê valabûn çê dibê di roja me ya îro de jî dibêjin saeteke valatiyê heye em dayik hemû lev dicivin em lev dirûnin munasebat yan jî tiştin hebin em hemû bi cemaî em dikin. Yanî ew karê ku we dikir Yanî dayik li kêleka te hebûn yan jî bi tena xwe te ev qa kar dikir û êvara jî te behsa neqşa kir yanî. Xwedê êvara got me wextê ka êva ev pişta vî xaniyê me ev koncal de girtî ka bû belkî 20 keçik lê dibûne ko vê ceb şalika bûne weke niha bala û kîsk bûn wî kişênin her şevê malkê di mala. Weke wê mala têm bû wê ê me wê wa xilas bûn mala cîranê me ba ê wa ê wa hanî 20 keçik belkî ser wat bûne kom weke niha zikreşî nebû û alem jev nedientand yanî yek weke malekê bû tevda Xwedê em mala têm niha me weke malekê ne yanî xelkê jev nedientan ne weke niha bû acizî nebû gelkî. Erê wala. Yanî ew adizbûna zêde niha te got ne weke niha bû. Niha dîsa ûn dayik we ewqa kar kiriye we ewqa dibêjin rojê xweş jî we tiştin jê hiştine di rojê îro de jî. Niha di roja îro de civata we weke gundê xeybî. Çawa ew civat digerihê ew tiştê berê cardî hûn navbera xwe de behs dikin yan jî hûn dibêjin wala êdî min nema vî karî dikin. Xwedê civatê me bi xwe civat ya civata te dî ti civat nemane weke berê got bê lev yanî weke niha dibê ez û mala tiyê xwe ne kêlîkê li devê derî lev sekin an ew bê cem me em here cem wa yanî tişt ne wilo hene. Yanî civatê malbatî çê dibe. Civatê erê ê malê ne keçikeyekî bên mala tiyekî bêne cem wa yanî wilo heye hê. Nexwe weke berê dibê wela çûne civata û anî lev dirûniştin her keskî alem li mala xwe vê kêlî û xelk bi xwe lebikîne. Erê wele. Yanî bêhtirî xwe niha ev gund weke gundê Xeybî ji xwe zêde jî malê zêde jî tê de nînin û malê tê de heyî jî hemî jî ava ne. Ehlin, ehlin. Hemî jî ava ne û hemî jî li malê xwe ne. Weke yanî ûn xwe ser çi niha dibêjin çêlek, paz yan jî mirîşk hemî xêr û xêratê we. Niha tiştê ku we bi dest xistî li vir yanî ûn hemî tiştê xwe yanî ûn xwe li ser wa jiyan dikin. Elhamdulillah malê hemî tişt heye. Weke ava we jî yanî av jî ûn zehmetiya avê dibînin û nabînin di roja me ya îro de. Xwedê av me ava bîra ji xwe ziwa bûye. Ev bîrê tirwazî me ne. Têra malê dikin. Têra malê dikin û eva gund jî heye carna tedî ji bo alem bixwarin vexwarinê wana tênê. Av ne paqij e gelkî. Erê. Wekî dîtirê me heywanê me ji malê elhamdulillah. Penîrê me, mastê me, hêkê me hemû ji malê ne. Yanî îsal jî wa hezirtiyê mûnetê xwe jî hemî ji mala xwe Elhamdulillah ji malê ê me ji berê ve nakirin tişta tiştê me ji malê ne. Û hemû tişt heye hûn sax bê. Va yanî tiştê me dîtî tiştê bi ter jî derbas bûyî karê te kirî jî bi rastî kedeke ked jî te daye. Zarokê xwe re dikirin hemû kes zarokê xwe dikê. Pêşerojê de jî va cardî her tiştê xwe di vî gundî de bi dest dixin. Em jî kêfxweş bin yadê. Hemû tişt heye li gund jî heye û gund xweş in. Ne weke beleda av nîne û nan nîne û xaz nîne yanî gelkî gund xweş in. Ji beleda xweştir in. Rastî jî em jî kêfxweş bûn. Elhemdulillah hûn ser çava hatîn gelkî bi xêr. Zor zehmetiyê te dîtî. Walla me gelek kar kiriye. Di roja me ya îro de jî hemû bû ferehî. Me gelek kar kiriye û me te'b dîtiye. Belê tenê tiştê em dixwazin yanî bêjin Te jî anî ser ziman zehmetiyê we hinekî av ne paqij e bes ava sefan jî ez bêjim li vir heye tê. Ava sefan li gund heye lê bi xwedê me divabû anî me dêne nav gund zehmet e. Têra ve xwarinê çayê wan çin tênin zehmet e ne anî ne di malê de ye. Erê bi xwedê ava malê ne paqij e yanî. Rast e. Ya bîra ne paqij e. Belê ya dê heme hinekî bi ser xwe de be. Pirsa mî dawî ya dê ji xwe em jî dimeyzênin dinya jî zêde germ e. Di vê mehê de em jî di meha hefta de ne. Dinya jî germ e. Yanî niha zor zehmetî hûn dibînin te got gund û bajar. Yanî niha cewê gunda çawa ye hûn çawa dibînin? Yanî weke Hewa bêyî kehrebe û bêyî mukeyîf wa nake. Ew hewa xweş di vî gundî de te got te got bajar û gund yanî ferqa we jev heye. Ez bêjim niha hûn hemî rehetî û aramiyê xwe û niha di gunda de jiyan dikin. Xwedê xweştir e beleda. Niha zarokna me hene li bajêr in. Axlebê ji wa tên xaniyê xwe niha çê dikin dibê mêne gund. Dibê av nîne û kehrebe nîne û em behdilîne û dinya germ e bajar ne weke gund e. Gund xweş in hînikên. Rastî tu kêfxweş bû ya dê pirsa min dixwest ez ji te bikim ev bû te jî te deriyê xwe ji mêvanê Qamişlo re vekirin got kengê werin Zarokê me ne û kesê xerîb nîne û heme am û birazî ne û xal û xwarzê ne kesê xerîb li gund nîne. Ji xwe dibêjin dibê zarokê me cîranê me ê got diçine Qamişlo yan jî diçine bajar nedîtirê Di rojê îna de yan jî di rojê germ yan jî rojê serma têne gund derbasî cem malbatê xwe dibin. Em alê wan e ji war vekirî ne û kesî xerîb nîne û hûn jî ser çava hatî. Ser çav nêşin yadê. Û gelkî bi xêr. Savê gelek spas em jî kêfxweş bûn yadê. Em jî gelekî kêfa me hat. Bernama çanda dayikê û em jî bi dayikê weke te timî tecrûbê xwe digirin. Em bêjin tu jî gelek gelek Rojê xweş bibînê bi zarokê xwe re bi gundiyê xwe re. Tu bixwazî dawiyê de ya dê silavê xwe ji kî re bişiyêne kerem ke. Xwedê zarokê me li derve hene, ê birayê me hene, keçikê me hene û kurkê me hene û ez silava ji hemû wa re ji we re jî ji wa re jî ji malbatê şehîda re jî û silava li hemû wa dikim sê me rûyê we hemû wa û serê malbatê şehîda sax bin. Hûn ser çavê me hatê. Ji wê dê heta vê dê. Gelkî bi xêr ya ehla û sehla ser çava. Ser çavê min gelkî bi xêr ya dê. Ehlen serçava. Çawa yî tu baş? Serçava baş im tu sax bî. Sax bî. Em karin navê te nas bikin? Ez Gulê me diya heval. Wey serçavê tu sax bî. Ji xwe ez ê çime cem yadê jî. Yadê jî em ê nas bikin û ez ê vegirme cem te. Gelkî bi xêr hatin. Sax bî serçavê. Yadê merheba. Ehla û sehla serçav sax bê rehme li dê û bavê te. Hûn çilo ne û rehet in? Sax bê gelek spas. Em karin navê te jî nas bikin? Navê Mekreme diya Textor Enes e. Wey serçavê. Ser û çav neyşir. Ez ê cardî vegirme cem Gulê û ez ê me cem te jî. Û ji xwe şêrînokek ji navbera me de ye. Navê te çi ye? Xunav. Wey ser çavên Xunav. Tu baş î? Erê. Wey ez jî baş im. Sax bî. Ez ê vegirme cem te jî. Kerem ke. Ji xwe hinekî maykê jî bi ser xwe de bibe. Em ji xwe di serî de em kêfxweş in. Diya heval Gulê ew jî Mêvanê bernamca Çanda Dayikê ya. Şêrînokeke biçûçik jî li cem me ye û ya dê jî xwe da naskirin. Em cardî pirsê xwe ji te bikin, hevala Gulê çi kar di vî gundî de kiriye? Di zaroktiya xwe de jî çi kar kiriye û di gundê Xeybî de jî we çi kar kiriye? Kerem kin. Xwedê karê me yê gund wextê ez gihame wanê kêm hatine gund karê me yê malê bû, şixulê me yê malê hebû. Em çûne erdê me hebûn. Em ji çû pembû çandin emalê me ew hebûn em çûne cem wanekê pembû salkê dua çandin nima çandin. Dûvre bexçe diçandin navê çi ye bacaniyê vê mekdûsa diçênin. Bexçê malê ne payîzî tivra dênin carna beqdûnisa tişt miştê wilo şînkayî hemhe Deynin wana û navê çi ya emala tên wela min çin cem wanê kê gelkî xweş a şînayî xweş a. Tirî xwe karê çolê û ji bo yî peydeviyê xwe yî gund ûn bexça û her tiştî di gund de Bexça hemû tişt hene li gund elhemdullah gundê me gelkî xweş e şînayî gelek tê de hene timî tu çi bixwazê lê heye payîzî hene û wekî dî jî genimê xwe çênin elhemdullah xweş e gund. Wekî dî karê xwe yî malê te got, te got ez jî diçime cem wan nakê û her tiştê jî di vî gundî de diçênin. Di karê xwe yî malê û karê çolê tu çawa valatî cem te çê dibê di her du kare bi hev dû re. Wala karê xwe yî malê em karê xwe yî malê em dikin û ê çolê emal hene emala tên em ê çin ji xwe re cem wan ê kêm em ê zênin em alî wa dikin valayiya me hebê em destê xwe tavêjin wan ê kêm alî ware kar dikin yanî tiştine ku ji me were em texsîr nakin. Ez ê çime cem me. Ser çavan hat. Ya ene jî û ez ê vegirme cem te jî kerem kin. Ji xwe Gulê jî gelek tişt dane xuya kirin. Ha yanî weka gundê Xeybî li ser şînî dirawestihê û şînî her tiştî jî hemî yanî wextê zivistanê jî payîzî jî timî bexçe nasekinin têne çandin vî gundî de. Em ji te jî pirs kin dayika Enes Te keda te yî di vî gundî de weke bexçe, çandinî, karê çolê, karê malê, tu jî karibê ji temaşevana re bidî xuyakirin? Em çûne çolê, em çûne bexça. Me ava bacana çêkiriye ji bexça. Me em çûne cem emela, me xwarin ji emela re biriye. Me. Yanî karmend keç ew jî? A keç, a keç, a. Û pembû me çandina, me pembû me çandina, me pîvaz çandina, me sîr çandina, me elmasî çandina, hemû tişt me çandiye. Beqdûns me çandiye. Ev tişt seî me çola çandina. A. We çandine jî we çinîne jî. We çandine jî kê û emeletên çinin. A. Em çine cem wana kê carna em saeta xweş dikin û em divegerine malê. A. Yanî ava we yî di gund de ji xwe derdorê gundê we jî ê ku niha nêzî we jî gundê Tilzîwan e, Qera Hesenê ye ev gundê dî jî yanî bîrê we nekê ne kûr in. Erê. Bîrê we çend mitre av Bîrê me ji Bîrê we ji xwe bîr ne dîrokî di gundê we de Bîrê me hene. teqrîben digihine 15 16 mitre wa de. Ava me îsal kêm bûye carê av hebû ava çolê ji kê. Bîrê me sethî ne. Ne yê tirwazî ne. Sethî ne û ava me baş û elhemdullah. Sethî ne û fereh in jî. Fereh in jî kê fereh in a çar mitir bi çar mitir ane fereh in. A û ava me elhemdullah îsal têra me dikir welle niha vê taliyê ne me kêm bû piçkî. A lê elhemdullah dexilê me pê de li heqên. Erê welle. Wekî dîtirê ji xwe tiştin jî wexta em dibêjin weka gundê xeybî. Çend eşîrê wê ne, ji kengî ve ev gunda ve bûye, çima navê bûye xeybî. Yanî dayikê me timî ve tişta di hafîza we de dimîne, me jî xwest em ji we Mane ez negihama wî wextî lê teqrîbê 250 salî 300 salî ava bûa. Tiştê yanî ji te re hatiye gotin. Erê tiştê ji min re hatiye gotin. Kalkê me Hecî Mihemed pêşî di vir de ava kir. Gotinê de got kî bû? Hemedê Hesen. Hemedê Hesen got li Kertwênê bû. Got li Kertwênê bû. Gote kalkê me got here here ava ke vî gundî divê gurçika gê ye neqeba çar gunda de ye. Neqeba Ne'metiyê û Qerehsenê û Tilzîwan û Şewitî de ye. Weke gurçika gê neqeba hemû de ye ava kir. Li vê dê vê ca kalkê me hat ava kir. Û ji hingî ve vê ca bi cîl pey cîl mezin bû û êgo çû êgo man av. Yanî ne ga gurandin û gurçika wî li vî gundî veşartin. Na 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 na. Ev mesele wilo hatiye gotin. Mesele wilo hatiye wilo veşartî bû wilo di xeybê de bû yanî. Yanî di xeybê de bû navê bû xeybî. Navê bû xeybî a. Karê dayikê me got gunda te dî ekîda pîrikê me ji me re gotine yanî. Karê dayikê, rola dayikê di wê demê de çi bû di vî gundî de? Di wê demê de pez hebû, çûne bêriyê, dew dikeyandin û meşk çêdikirin, dew dikeyandin, xwarina wan jî kê. Her dem zehmetî nebe, ez diketime pêşiya xwe nav de jî ji te re bibim. Ez ê alî te kim. Dew dikeyandin, xwarina wan a kê ev tiştikên ha nebûn. Mehîr bûn, kutilk û şamborek bûn. Ev tişt miştê wilo bûn, savar dikelandin. Ev tişt bûn xwarina wan a kê berê. Ji xwe dayikê me gotin ku me kelpîç jî bi destan Kelpîç dibirîn, gelek zehmetî dikişandin. Zarokê xwe xwedî dikirin, iqtîsadî bûn. Ne weke niha bûn, ne weke niha ne wilo ye. Û Eşîrê wê çend eşîr in? Eşîrê nakê eşîra me hevêrka ye. Alikane bi tabeyê hevêrka ne. Ji mala Haco ne. Mala Haco em wa kuramî hev in. Ser û çav neyîşin. Çomerî hene. Behwarî hene hinek. Hinek seyîd hene. Êdî ev her sê çar eşîr in. Evê teyv xerîb in evê dî ha. Ê me eşîra me em hevêrkî ne yanî. A hevêrkî ne pisayê me Ela Haco ne û hemû zanin yanî ne ku em. Yani heyê ev eşîr di vê gundî de mewcûd in. A a ev eşîr hemû mewcûd in û di vê dê de ne a wilo ye. Hinekî tu jî xwe komî ser hev. Eşîr ne dî werine vîra te. Tişt ne dî dibêjin tişt in qewimî ne. Di gund de ew jî dibê dîroka gund. Ez ê herime cem Gulê, ez ê car dî werime cem te. Tamam. Savê ji xwe dayika Enes jî em eşîrê di gund de dîroka gund, gundê çar gund li dora hev in, ev gund bûye xeybî. Yanî weke dayikeke temen biçûk dijî niha li kêleka me yî. Te got bexçe. Û ya dê jî dibêje bîrê vî gundî ji xwe gurover in û çar mitra ez bêjim ez şaş nebim fere ne û av jî zû derdikeve û îsal jî av nîne. Zor zehmetiyê wa weke îsal bexçe, çandinî, berê me jî piştî dim hedî ekîde em ê kara payîziya kin. Û îsal av jî hinekî hino hino nimiz bûa di binê erdê de ji ber baran jî kêm bû. We hezirtiyê çi kiriye îsal hûn deynên weka bexçeyê havînî yan jî zor zehmetiyê we ji bo na av hinekî kêm e. Projeya wê di vî gundî de çi ye ji bo çandiniyê? Rast e, îsal gelkî ava me kêm bû. Salê me berê du çuwal bîkûn bacan çandin, sê çuwal carna çandin. Exlebe bacana pîvaza dideynin li xeybî li vê dirê. Niha îsal ji cêla du çuwale deynin nîv çuwalî incex ava anê kê heytkê. Zor yanî nîv çuwalî her kê got du bîrê wa bin sê bîrê wa li cem wî wî çuwalî bê incex heytkê. Erê zor te nikarin ji zêdeyî wilo nikarin zilam bîkûn gelkî te'bin emala jî bi xwe re bigirin wê te'bin. Ji cêla me navê çi ye mator du saet sê saeta dişixulî niha nîv saetê incex. Yanî tu dibêjê tiştê hate yanî min ji te tecrûbe girt tu dibêjê wextê av nîne li gorî kemiya avê divê berhem jî hindik. Erê divê wilo bê. Ji bo berhem jî hindik negirin em jî mê hindikî çênin. Erê divê wilo bê. Ma wextê got tu du çuwala biçênê û hişk bibê ew nakê dibê xisar wilo. Nîv çuwal çandin incex yanî tev derkevin wilo. Erê wa ye wilo ye. Em kêfxweş bûn. Di dawiyê de heke tu bixwazî tu silavê xwe ji kîr bişiyênê, ji ber em ê çin cem dayika Enes jî tu bixwazî silavê xwe ji kîr bişiyênê, ji bo wî bangewaziya te ji dayika re çi ye? Silavê me ji hemû kesê ku me dibînên re hene, çi kesê me bînê ser vê qenatê û ji zarwê me re, ji kurê min re û ji birayê min re, ji hemû kesî re, çi kesê me bibînê gelek silava min li wa dikin. Gelek spas, ez jî dibêjim tu her hebî, malî ava, ji xwe ez ê çime cem dayika Enes, tu jî rûniştî ba. Heyatê bigirin. Ji xwe em îro tiştên pêşiya me ne jî bi rastî. Em jî dixwazin me meraq kir ka ev çi ne li pêşiya me. Te ji kengî ve çêkirine, ji xwe di dinanê zêr jî devê te de ne. Hema mê em ê pirsa xwe her du dinan di devê dayika Enes de ne emrê va dirana çiqas e te çêkirine kerem kir. Diranê min hêj wexta ez bûme bûk me karine devê xwe de ez û di berdêliya xwe em berdêlî bûn. Erê vê cem me pev re me çêdikirin. Diran bana me her dua çêdikirin, zêr bana zêrê me wek hev bûn, xiradê me wek hev bûn. Hêj hingî ve beriya. Yanî ew jî di nanê zêr tu û berdêliya xwe her du divê her kê di nanê zêr jî bû. Ev di nav bera we de bû. Belê belê. Ev hingî me çêkirine diran. Û neqijîkê piştî ku ez hatim me çêkirin. Me rûyê balgeha çêdikirin ji xwe re, me tentene çêdikirin. Me te behsa me behsa neqşa kir. Yan ez ê alîkar bim te re, yan tu jî tê li wa meyzênê tê vekê û ji xwe ev jî dihêla wa de pêşî em ê ji wî dest pê bikin. Bê ev jî pêça ye bê ka çi ye em karin ji te jî nas kin. Tu karê dest pê bikî ez ê ji te re maykê bigirim. Ne ez ê ji te re maykê bigirim. Ebaya ez bêjim çi ye nizanim. Ev ebaya erê. Berê eba bûn berê yê gotibûne bû ev eba ev eba dayne ser serê wan kî. Erê. Erê. Ev jî ebayê te bûkanî ye. Ebayê wî bûkanî ye. Berê ev kilîlî ew nakê nebûn û ev tiştik nebûn. Ev eba bûn û disma digot serûk. Ew jî kê bi ser wecihê wan dakirin. Ev jî pêncih û çend salî li cem te? Ev jî kê hema bi ser pêncihî re hema ji wexta goz hatime. Ji xwe yê bûkanî ye. Xunev neyne ha xunev bikire pêşiya te de. Heme wî bipêçe em ji va dest pê bikin. Ev ji kê min dineqişandin li ber li ber lampa bû min dineqişandin ji bo balgeha. Ev rûyê balgeha. Rûyê balgeha ne a. Destê te sax bê. Ê te saxtir. Ew jî navin ser wê perda te biribûn ez bêjim. Erê ew nakê navê xwe han bû seriyek alî min çêkir hingî navê xwe li ser danî. Ev hemî neqş in yanî. Ev hemî neqş min çêkirine a. Belê. Ev hemî balgeh in. Vêca vê talî ev balgehê. Ev piştî dibûyî bûk de ev hemî li vê derê. A. Vêca vê talî piştî ev balgehê dî derketin û di kaya ew derketin me rûyê ana ji wa kirin. Me di kaya çêkirin me balgehê wekî dî çê rengî çêkirin. Me ji wa kirin ev nake. Ha ev ji kê ew balgeh ne. Ev jî ev ji kê ev ji kê ev me sîxka çêdikirin tentene bû. Vê talî mewlo qetan xerc bûn erê. Vê talî mewlo qetan nimza qetan mewlo vina ka ji bo. Yani te ji hingî ve cem xwe hilandina. Ji hingî ve min hilandina evet erê wallah. Destê te saxbê. Te saxtir. Ev jî perde bûn me. Perde bûn mewlo me me çêdikirin me digot me bi xaniya vekin. Perde bûne şikê. Ez bi heme îro ji kêfa re tê xaniya vekê. Te wilo avê te pêşiya xwe, destê te saxbê bi rastî jî yanî em kêfxweş dibin wexta ev neqiş jî li cem dayikê me peyde dibin û hê jî neterikandine. Ev jî kê berê dayîne ser deriya re. Erê. Ev digotin qeware bi ser deriya ve dikin. Ev jî kê wilo danî. Ev nakî ze ji bo çi bola. Ev jî perde. Ev jî kê perdeyên zabî ka. Ha, ev jî kê teyr bûn tê de ha. Erê. Ev jî hemî de hemî destê min. Ha, erê wala. Destê te saxbê, dest dinê bê inşallah. Te saxtir. Ji wa biqere îda piştira. Em ê bipêçin wê xunaf wa pêçê. Xunaf wa pêçê. Kerem ka. Bi rastî jî yanî gelek her dayikekî niha jî em di şoqê de dimînin û destê ku gihayî derziyê û derzî jî bû ta û ta jî kete nav vî cawî dem dibêjin destê te sax bê. Vîna digo et temîn. Et temîn e û ev jî îzar in û ev jî xerc in. Bi rastî jî em kêfxweş bûn. Yanî ev qa keda destê we û heta niha jî we. Hilandine di malê xwe de. Erê bi Xwedê. Ez tiştê xwe yê de navêjim. Zêdeyî vanakê te tişt nedî jî çêkirine ekîd e. Carekê wela yek hat tişt birin wela jê ve berî. Vê ca dîsa em vegerin heke te got te got tişt nedî jî di gund de heke qewimî bin tişt ne dayikê me pê re muşareke kiribin weke niha ji xwe neqiş te behsa neqişa kir. Pirsa me ji xwe yê destpêkê Ev we li ber lampa dikirin yan jî fanos bûn yan jî çira bû. Em negihane çira lê me lampa dîtin. Piştî lampa me li kuse bûn. Piştî li kuse êdî kehrebe hat. Ew fanos wilo dibirin nav sewala wanakê fanosa wanakê. Dûv re bêje bûne kehrebe û Wê demê de wexta êvara û şiyar dimana kî de bavik dirazahan. Erê. We jî neqiş Me neqiş çêdikirin. Yanî diz me diz. Xwe hawilo de me bihêt vedikir. Erê Me bi zimara kuta û bihêt ve. Dibêjin dayik wexta neqiş çêdikirin çavê we jî li neqişa bû guhê we jî dimeyzandin kes diziyê jî neke. Yanî mal jî diparastin. Belê rast e. Û bavik jî dirazahan ew jî ji kar dihatin dirazahan. Wê demê de çi tê bîra te di vî gundî de? Yanî dibêjin wexta dist kevne mala de yan jî hin tên dimeyzênin ka dayik şiyar in hesabekî giran yanî hesabekî hesab dikin ku dayik şiyar bin newî rabûn nêzîkî mala bibin. Di wê demê de çi tê bîra te di vê gundî de? Carkê dizin hatine cem mala amê me xezûrî me amê min e jî xezûrî min e ji kî yanî ez keça me a di bavê de ser û çav neyşin. Diz hatibûn zêrî ji nava min caziya hebûn. Geriha bûn weqa dera geran ew baxçikê wana û sihê biribûn çolê û vala kiribûn û bîrwê wana zêr nedîtibûn. Pê hesab bûn got zêrî ji nava min caziya gelik hene. Iqtîsadî bû hingî dişixulî çû çola û Tu nabê ew zêrê nake di qotîka helayê de ne û çiba di qubalê de ne berî qubale gelek hebûn. A piştî çin bê wela me nedî dibê me ne dûv re dibê me ne zêr di qubalê de bûn û di qotîka helayê de bûn. Wela me got qey helaw tê de me zanîbû. Yani yadê ew nakê xapandin. Erê û xapan wilo hema dayîn ber dista ji bo gotiye ez bixime bîro wa de wê bin wê gerre li nav wa xira de. A hingî vê ca dûv renza birin ew zêr nedîtin, zêr nedîtin. Ew qe palme pal biribûn, cil mil biribûne çolê vala kiribûn lê zêr nedîtin. Tu yê qotiya helayê de bûn. A hingî ev nakê min dît. Hinekî him eb ser xwe de ba yanî ev nakê ji te re hate gotin û di gund de jî ev çê. Belê belê erê Hemzan Hemzan a a Hemzan. Bi rastî jî niha dayik wexta min got min got wexta dayikê vera şiyar in Lê bes guhekî dayikê ser dergûşê ye, guhekî dayikê jî çavnihêriya malê ya devderî parastin, ev jî hemî dayik pê ra bûn. Em gelek gelek sipas dikin ev tiştê tayîne ser ziman. Bes wekî dîtirê jî niha di roja me ya îro de cardî ji xwe Gulê xatirê xwe jî ji me xwest, me xatirê xwe ji hevala Gulê xwest, em ji te jî cardî pirs kin ew xêr û xêratê wey dema berê. Te got lampa piştre fanos çû ji bo avdaniyê û bû lukse jî û civat jî dora luksê hate gerandin. Ew civatê wey berê gelo di vî gundî de mana te behsa eşîrê gund jî kir. Civatê wey niha hûn ser çi dirawestin? Ew Xwedê tiştê berê we ji ber Civatê niha bi Xwedê nemane. We ji ber zarokê xwe ew tişt veşartine yan ew tiştê berê hûn ji wan dibêjin nabêjin? Xwedê civatê berê xweştir bûn jê niha. Mala bavê min carê li kusa pêxistî bû heta nîvê şevê civata a digeriha û mala amê min ay fewlo teyê me xezûrê min e û amê min e jî ke amê min heq e. Civatê wa digerihan û xweş bûn. Niha bi Xwedê ti civat neme. Ez za piştî ku ev enternêt derketine û ev telefon û ev tiştik miştik derketine nema kes çê cem kesî jî kê. Her yekî di mala xwe de ne. Dikevine her kê dikevine enternêta xwe de, dikevine telefona xwe de. Wilqa wens nemaye niha. A. Em çawa wî rihê civatê, gundê bi civatê li ser yanî gotinê di hundirwê civatê de, di hundirwê civata ku dihate gerandin, heke li odeyekê be, heke li malbatekê be na. Yanî dih cîran li lev dirûniştin, ew şevbûyêrka xwe diqedandin. Em çawa wî rihî vegerênin, bi çend dayîka, em em çi lê zêde bikin, nerînê te de em çawa wa roja vegerênin? Ma bi Xwedê ma wê Yekî çilo vegerênî ve. Berî yek bi şixulê xwe dile bikî. Şixul gelek hebû, zehf hebû berî. Dewar hebû, ka hebû. Em çûn me ka çê dikir, me pûç dida hev. Teştê nan û tenûrê. Em ê wî nakê deyne rexê. Em ê kar deyne rexê. Erê. Ew civata ku di hundirê malekê de. Em wî rihî çawa bi zindî bikin? Em gelo di milê ziyareta de em herine cem wan nake? Em ji wa yanî ji mala xwe wexta dibêjin yek dest pê dike. Civata di hundirê malekê de em di cîranê xwe jî bêne cem xwe yan em herine cem di sê dayîka em wî rihî çawa vegerên ji bo zarokê me yê pêşerojê jî yanî ew zindî bihêlin cem xwe. Çiqa yek pev re bi tifaq bê û yek ji hev re qenc bê û yek ji cîranê xwe re qenc bê qenc e. Yek dixwazê ya xirab çênebê û yek dixwazê ku yek û cîranê xwe lev bin û û yek va qenciyê dixwazê yek ya xirab naxwazê ha yek vê dixwazê. Ez xunev jî di navbera min û te de eyn wê razê xunev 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 xewa te tê em newêrin xunev jî şiyar bikin dibêje xewa min tê. Kena vî bavê xwe jê re bêje. Kena vê xwe ji min re bêje xunev. Xunev çi? Xunev. Xunev Daniş Mihemed. Ah emrê te çiqas e xunev? Nizane çar sal. Nizane çiqas. Ka ka guh xwe bide min. Tu dixwazê mezin bibê va neqşa çêkê weke ya dê. Tu zanî va neqşa çêkê? Tê çi medresê? Zanî strana jî bêjê. Ê? Çîroka. Zanî? Tên haj mer bêjê. Tu nizanî? Xunev tu mezin bê tê bê çi? Hê? Çîroka şengê tu nizanî? Belê şengê zanî. Ya şengê dizanî de ka ji me re bêje. De bêje. Qalû çengê pengê şengê pengê û gur û çûs û ciya Birxikê çûye serdana şîş kiçê kona werisin da nav ci gota zêgeya xwe û gur ji xwe çengê pengê qalçengê tilezin pêxistin ji xwe û stran ji xwe pêxistin û reqsîn û bi ci gur hat û şengê û serêban bû Kifrik Sirîban anî û gur xist û wî di ciyê we hat got, Şenga pen, penga min, qelûçenga min. Derî ji dadê re veke. Wilo got na? Tu li wir bûyî na? Tu li wir bûyî xwe na? Televîzyon pê xistî ji te. De ka ji nû bêje xwe na. Dê got şenga min. Şenga min, Penga min, qalûçenga min. Qalûçenga min. Derî ji dadê re veke. Derî ji dadê re vekin. Dadê çûye zozana. Dadê çûye zozana û çîş kiçê guhana. Geya ketiye ber dinana. Geya ketiye guhana. Ber dinana. Em gelek spas dikin xunev. Çîroka te gelkî xweş bû ha. Tu mezin jî bibe tê nexşa çêkê ne? Û tê tentena çêkê ne? Em nabê here çolê. Tê çê çolê? Ne. Neçe çolê. Belê here çolê jî xwe ne. Her kulîlka biçina. Xwedê emrê dirêj kê Rabbî. Em gotina xwe xulamê Xwedê bê Xwedê emrê dirêj kê. Tu bixwazê dawiyê de daxwaziya te çi ya? Ji bo dayika tu çi dixwazê? Silavê te ji kî re hene kerem ke? Xwedê silavê min hema ji xwehê min re hene, ji birayê min re hene, ji keç û kurê min re hene. Çiqa nasê ku ez wan nas bikim silavê min ji wan re hene û ji hevala re hene, ji hemû kesî re hene û ev e ha. Gelek gelek spas. Em jî dibêjin Ehlen û sehlen, ku Teala serçav e. emrekî dirêj bidê te. Te ser serê zarokê te qut nekê. Sax bî, ser çavê me hatin, ser çavê me hatin, ehla û sehla. Gelek spas. Xunev tu çi dixwazî? Dawiyê de çi dixwazî di xatirê xwe ji silavê xwe ji kîr dişkêne? De ka bêje. Ji bo zarokê rojava tu çi dixwazî? De. Silavê xwe zarok kar naşkêne. Niha hemû te dibînin ha. Ji bo zarokê rojava çi dibêjê? De. Ez silava li hevalê xwe dikim. Silavê xwe ji hevalê xwe re bişiyê te bînin ha. Wê te bibîn xwe nev. De. Silavê xwe ji war bişiyê dê. Dê. Wê hevalê tişte xeyîdin ha. Em zan. Belê zarokê rojava silavê min û xunafa herî şêrîn ji bo wî hemiya hene. Em ji bo wî hemiya serkeftinê dixwazin. Çîrokê dayikê xwe ji bîr nekin û li xunav jî temaşe kin. Her bijî xunav. Gelek gelek spas. Em jî kêfxweş bûn bi civata we. Bêjin hûn ê nava xêr û xweşiyê de. Malî ava. Temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî em îro bûbûne mêvanê gundê Xeybî. Me dayikê xwe dîtin, me dayikê xwe ziyaret kirin, dayikê me jî behsa dîroka gund kirin, behsa keda xwe yî got gund e dayî û heta roja me ya îro jî dayikê me ayîne ser ziman û ûn jî bi me re mêvan bûn. Em spasiya we jî dikin ji bo yî beşdarbûna we. Em dibêjin malî ava. Em niha li vê derê xatirê xwe ji we dixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê we.